Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşe heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevan e gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qurana pîroz em gihane sûretê Alî Îmran ayet 42. Di behsa Meryem Meryem dayika Îsa pêxember. Got pîreka Îmran gotibû ya Rabbî ev tiştê di zikê xwe de ez ê gerênim ji te re xalis got xizmeta mala te bikê, îbadet û taat ji te re bikê. Nizanîbû got hemlê wê qîz e, keç e. Wê digot qey wê kur bê, kur wê bêhtir xizmeta mala Allah Teala bikê, Xwedê Teala bikê. Wextê got dît got Meryema Yanî dît got qîza got min navê wê danî Meryem û ya Rebî ez wê bi te muhafaza dikim ji şeytan û şeytanê recîm wê jî û zuriyeta wê jî bi te muhafaza dikim şeytanê recîm. Êdî ev Meryem wê Allah Teala mizgîniya kurekî wê bidiyê da. Behsa wê dire. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêne. Ve iz qaletil melaiketu Dema ku melaîketa got, yanî Cebraîl hat xwe kire şiklê xortekî de, xwe kire şiklê zilamekî de. Melaîket yanî Cebraîl got, Ya Meryemû, ey Meryemê, înnellahe îstefakî, muheqeq Allah Teala tu neqandî, we taherekî, Allah Teala tu pak û paqij kirî. Yanî ji destê zilama tu pak û paqij û munezeh kirî. Wastefakî ala nîsa'il alemîn û tu li ser pîrekê wî alemê ê wî wextî ê zemanê xwe Allah Teala te ser wa pîrekê wî wextî re girt. Ya Meryemû, ey Meryemê, uqnutî lî Rabbîkî, ji Rabbê xwe re îtaetê bike, teslîmiyetê bike. Wescudî û secde bike ji Rebbê xwe re. Werkeî me'er-rakiîn bi ê ku diçin limêj dikin, rukûê dikin tu jî bi wan re here limêj bike, rukûê bike. Heta niha pîrek nediçûn di Camiya Qudsê de, pîrek nediçûn bi zilama re limêj nedikirin. Meryemê piştî vê wehyê ku Cebraîl hat jê re got, Gohera bi wa re tu jî bi limêjkera re limêj bike, êdî çû li wê dirê wê jî di camiyê de limêj kir. Zalîke ha ev mesela Zekeriya pêxember û mesela Meryemê bi ayetê beriya niha behsa Zekeriya pêxember dikirin. Zekeriya ew jî î kal û pîr bûbû hê zarokî wî çê nebûbûn. Allah Teala mizgîniya kurekî Yehya dayê da. Û em mesela Meryemê jî min enba'il gheybî ya Muhammed avana hemû xeberê xeybê ne. Yanî heyja te ji wan nebû. Ne di zemanê te de qewimîne. Nuhîhî îleykî, îleyke, nuhîhî îleyke em van xebera ji te re wehî dikin. Wa ma kunte ledeyhim tî ney li cem wa bûyî ya Muhammed iz yelqewne eqlamehum iz yulqûne eqlamehum wextê ku dalkê xwe yî qurê tavêtin ka eyyuhum yekfulu Meryem kî ji wa wê xwedîtiyê li Meryemê bike. Gava Meryem çêbû êdî her kesekî Got wa got ez ê xwedîtiyên Meryemê kim wî got ez ê xwedîtiyên min geleka dawa xwedîtiya Meryemê kirin. Ew lo keyfa wa ji Meryemê re hat xwest got ew guh lê bikin. Êdî got ka em ê çi bikin em ê qur'a bikin. Em ê dalkê xwe bavêjin qur'a ji kê re derket bila ew xwedîtiyê li wa bike. Ya Muhammed tî neyl wê dirê bû wextê got darkê xwe yê qur'ê tavêtin. Ma tî li wir bûyî na. Wa ma kunte ledeyhim tî ney li cem wa bûyî iz iz yextesimûne. Wextê ku pev re munaqeşe û mucadele dikirin ka kî bila kî bila xwedîtiyên Meryemê bike. Malûm e bavê Meryemê miribû. Meryemê yanî erê Meryemê bavê xwe nedîtibû. Pîreka Îmran hê bi hemle bû bi hemle bû mêrê wê mir. Iz qaletil melaîketu û vê jî bi bîr bêne wextê ku melaîketa got ya Meryemû ey Meryemê înnellahe yubeşşîrukî bi kelîmetin mînhu Allah Teala mizgîniyê didê te bi kelîmeka yanî weledekî ji cem xwe. Allah Teala mizgîniya gotinekê ji cem xwe yanî kurekî ji cem xwe ku bi gotina wî wê çê bibe bê bav. Ismuhul Mesîhu navê wî Mesîh, Îsa bnu Meryem e, Îsayê kurê Meryemê ye. Mesela ku çima ku Îsayê kurê Meryemê? Mana wê ev e, yanî ey Meryem bê zewac, bê bav, bê ku tu bi yekî re bizewicê ev kur wê ji te re çêbê. Wecîhen fid-dunya Di dinyayê de jî wê bi şeref û qîmet bê yanî wê bê pêxember. Wel axiretî û di axiretê de jî wê bi qedr û qîmet bê. We mînel muqerrebîn û wê ji muqerrebîna bê yanî wê nêzîkî Allah Teala bê. Û ev kurik we yukellîmun nasa û wê bi însanan re xeber bidê. Fil mehdî hê di dergûşê de, di deydikê de, di dergûşê de, di pêçekê de. Berî ku yanî wextê şteqaliyê yanî hê zimanê zaroka nebe bûye jî beriya ku zimanê wî vebê jî wê di bi zarokatî dergûşê de jî ştexilê û we kehlen û bi pîrîtî jî û we mîne salihîn û ev kurkê te wê ji saliha bê ji qenca bê. Qalet, Meryemê got, Rabbî, ey Rabbê min, enna yekûnû lî weledun, wê çawa zaro ji min re çêbibin weled, û welem yemsesnî beşerun, û ti beşerekî, yanî ti însanekî ne bi zewac û ne bê zewac dest nedaye min. Qala, Got, Allah Teala got, Kezalîk, wê wilo bê, kezalîke, îş halo ya. Yanî wê çê bibê, wê kurek ji te çê bibê bê bav. Allahu yexluqu ma yeşa, Allah Teala tişta ku bixwazê dixuliqênê. Îza qeza emren, wextê ku qerara tiştekî da, Allah Teala xwest ku tiştekî çê bike, fe innema yeqûlu lehu kun, jê re dibê bibe û feyekûnu ew jî dibê. Û ve yuellîmuhul kîtaba û wê Allah Teala wî kurê te bielmînê kîtabê. Wel hîkmeta wê bielmînê hikmetê. Zanebûn. Wel Tewrata wel Încîl wê bielmînê Tewratê û bielmînê Încîlê. Û we resûlen île benî Îsraîl û yê Allah Teala wî bike resûl bal benû Îsraîliya ba. Yê wî kê resûlê Îsraîliya zarûyê Îsraîl. Wê çi ji wan re bêje? Ennî qed ci'tukum bi ayetin. Yê bê vayê min ayetek, mucîzekek anî ji we re Min Rabbîkum ji cem Rabbê we got va ez rast pêxember im. Mucîzê wî ev in. Ennî exluqu lekum mîne't-tînî ez ji we re çêdikim ji heriyê ke hey'et-teyrî weka şeklê teyra ji heriyê heykelê teyra şeklê teyra çêdikim feenfuxu fîhî ez pif dikime wî heriyê Feyekûnu teyren û dibe teyr bi îznîllahî, bi izna Allah Teala. Wî dî Hezretî Îsa ji heriyê teyrik çêdikirin, heykelê teyrika û pif dikiriyê de bi izna Allah Teala difiriyan, rih pê diket. We ubri'ul ekmeha û ez rehet dikim ê kor, ê zikmakî ku kor bê. Wel ebrasa û yê êşa beresî Ez vana rehet dikim. We uhyîl mewta û ez miriya jî sax dikim bi îznîllahî, bi izna Allah Teala ez va tişta dikim. Yanî ne ez ji ber xwe va tişta dikim. Ev mucîzeyê min in. Ve unebbiukum ez ê ji we re bêjim bîma te'kulûne tiştê ku hûn dixwin yanî te çi xwar îro te li malê çi xwar ez ê ji te re bêjim filan filan siba tê çi bixwî. Ve ma teddexîrûn û tiştê ku hûn dihilênin yanî hûn ê çi hilênin wê çi bikeve mala we de we çi hilandiya. Ve ma teddexîrûne fî buyûtîkum tiştê ku we di mala xwe de hilandiye qût, xwarin, ez ê wê jî ji we re bêjim. Êdî Îsa carê ji milete digot te filan tişt te xwariya, tê filan tiştî bixwê û eynî wilo derdiket. Û inne fî zalîke ha muheqeq di va tişta de le ayeten lekum ayet ji we re hene. În kuntum mu'minîn. Eger hûn bawermend bin, eger hûn ehlê îmanê bin, di vir de ayet hene, delîl hene. Û dîsa ev Îsa pêxember ji ware dibêje, Ve museddiqen lima beyne yedeyya. Û ez rast didêrim va kîtabê beriya xwe, yanî Tewrat mîne Tewratî, vê kîtaba beriya xwe Tewratê ez rast didêrim. Ve li uhille lekum Ez ê ji we re helal bikim. Ba'za lezî hurrîme aleykum hinek wa tiştê ku berê di Tewratê de Allah Teala li we heram kiribû ez ê êdî li we helal bikim. Yanî Allah Teala di şerîeta her pêxemberî de, di kîtaba her pêxemberî de tiştên helal kirine, tiştên heram kirine. Tiştên ku berê helal kiribûn niha wê heram bike. Yan tiştên ku berê heram kiribûn wê niha helal bike. Êdî bê Allah Teala çilo bixwaze. Û ci'tukum bi ayetin min Rabbîkum. Û min ji dem Rebbê we ayetek ji we re aniya, yanî mucîzekek. Naxwe fettequllaha teqwayiya Allah Teala bikin we etî'ûnî û îtaiya min bikin di wa tiştê ku ez ji we re bêjim. Min emrê we bi çi kir îtaiya min bikin. Înnellaha Rabbî we Rabbukum. Muheqeq Allah Rebbê min e û Rebbê we ye. Allah Rabbê min e jî û Rabbê we jî ya. Mana ku Allah Rabbê min a yanî min ji xwe re nekine Rabb. Niha mesela filaha Îsa kiriye Rabbê xwe. Haşa dibê ew jî Xuda ye, dibê kurê Xudê ya. Îsayê kurê Meryemê kirine Rabb ji xwe re. Êdî Îsa dibê Allah Rabbê min e jî Rabbê we jî ya. Fe'budûhu îbadet ji Allah re bikin ne ji min re. Haza sîratun musteqîmun, ha ev rêya rast a. Lê belê pey re çi kirin? Benû Îsraîliya îman pê neanîn, wî li vir rê qulibandin. Belê. Gelê temaşevan amê li vê dirê naberekê amê bidinê de amê dîsa inşallah berdewam bikin. Bimên di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her cihê Allahê re bin ku Rabbê alemê.